Silav hevalên hêja, em bi we re ne bi derseke nû û sezoneke nû ji rêze dersên tenê bi Kurdî. Em van vîdeoyan ji bo kanala Xeberiya Urmiye 24 û kanala tenê bi Kurdî çêdikin. Me dil heye em di van rêze dersan de bi hev re alfabeya Kurdî û hin mînakên wê bixwînin û hîn bibin. Bi me re bin. Hevalno, dersa me a yekê Azad û Jîna ye. Ew kesê ku hûn dibînin Jîna û Azad in. Me Jîna û Azad ji bajarê Googleê peyda kirine û em dixwazin bi wan re alfabeya Kurdî bixwînin û hîn bibin. Hevalno, di vê dersê de me dil heye ku em çar herfan bi hev re bixwînin û hîn bibin. Herfa J, A, I, E cardin J, A, I, E ev çar herf in ku me dil heye em di vê dersê de bi hev re bixwînin. Bes bi me re bin. Hevalno di serî de ez ê carekî serpêhatiya Jîna û Azadê anko ew rûyê vê dersê ji bo we bixwînim, paşê em ê herin û wan herfên ku min gotî bi hev re temrîn bikin. Îro roja destpêkê ya dibistanê ye. Jîna û Azad diçin bo dibistanê. Jîna gelekî ji dibistanê hez dike. Ew ji gundî diçe bi dibistanê. Azad ji bajarî ye. Ew jî jîr e û ji dibistanê hez dike. Jiyana gundî ji ya bajarî dijwartir e. Jinên gundî ji yên bajarî pirtir janê dibînin. Ji, a, î, e. Heval nû em niha herin bi hev re van herfan temrîn bikin, cardin em ê vegerin dersê. Heval nû di vê dersê de me got ku çar herfên me hene. Herfa A ku bi du cira ne. Aya mezin, aya piçûk anku aya girdek, aya hûrdek. A wekî azad. Î wekî jîr. E wekî jin. J wekî jan. Heval nû di kurmancî de hemû herfa du şekl anku form anku ava hene. Formê mezin anku girdek hem jî formê piçûk anku hûrdek. Ez ê ji bo we bêjim ku herfa mezin kengê bi kar dihêt û herfa piçûk kengê. Heval nû di serî de em herfa A bi hev re bixwînin. Aya mezin, aya piçûk. Heval nû A dengdêreke dirêj e ku bi du awayan dihête nîşandan. Heval nû di serî de dengdêr çi ye? Dengdêr hin herfê wekî A ne ku bi tena serê xwe dikarin dengê xwe derbixin. Lê binêre dema ku em dibêjin A, êdî pê navê de em çi herfa dij digel bêjin. A bi xwe dişê dengê xwe derbixe. Ji ber wê jî em dibêjinê de dengdêr. Lê hindek herf hene ku nikarin tenê dengê xwe derbixin. Ew dibin dengdar. Ez ê paşê wan jî ji bo we bêjim. Bes heval no. A di form an ku du cureyê xwe hene. Di serê hevokan de an jî di navên taybet de bi aya mezin em dinivîsînin. Di cihên din de jî aya piçûk. Mînak, Azad ji gundî ye. Azad di serê hevokê de di evvela cumlê de hatiye. Ji ber vê bi aya mezin e. Ev Azad e. Azad navê kesekî taybet e, ji ber wê ji bi herfa mezin e. Ew diçin dibistanê, hevalin û dibistanê ji a heye, lê bi aya piçûk anku hûrdek dihête nivîsandin. Piştî wê em çend mînakan ji bo herfa A bi hev re bibînin. Hevalino, mînaka evilî, mînaka destpêkê Azad. Ew ekîde Azad e. Azad jîr e û ji dibistanê hez dike. Jîr yanî çi? Yanî wekî îngilîzî dibêjin smart, kesê ku mejiyê wî baş dixebite. Dibistan dibe school. Hevalno, di vê hevokê de çend herfê a hene. Aya mezin jî heye, aya piçûk jî heye. Azad jîr e û ji dibistanê hez dike. Mînakeke din ji bo herfa a, av e. Av. Av ji erdî derdikeve. Mînakeke din ax, axê jî a heye, ax, xwelî, xak hemû êk in. Em hemû ji axê ne. Ve jî bihîstiye ku mezinên me dibêjin em hemû ji axê ne. Ev heman ax e. Axê jî a heye. Hevalin û em ê niha çend mînakê din ji bo herfa A bi hev re bixwînin. Dema ku ez dixwînim hûn jî piştî min bixwînin. Çend mînakên din ji bo A. Agir. Agir jî a heye di serê vê de. Adar, adarê du a hene, hem aya mezin hem aya piçûk. Bav, baran. Hevalno, xalek anku nukteyek sebaret bi a heye ez ji bo we bêjim. Hevalno ew a tu carî dengê e nade. Di îngilîsî de gelek caran dibînin ku ew dengê e dide. Lê di kurdî de wisa nîne. A tenê dengê a dide. Yanî tu bixwazî binivîsî ez, tu şaş nanivîsî, tu bi a nanivîsî. Ez cida ye ku em ê paşê bixwînin. Tu neşê a û z binivîsî û bêjî ez, ew az e. Tenê dengê a dide. Heval nûna herfa ji ji herfeke dengdar e. Dengdar yanî çi? Yanî wekî a nîne. A tenê dişê dengê xwe derbixe lê ji nikare. Dema tu bixwazî bêjî ji tu ekî jî ser dibêjî. Ew e arî ji dike ku dengê wî derkeve. Bes ji dengdar e. Yanî çi dengdar e? Dengê wî heye. Bi xwe nikare dengê xwe derbixe. Ji ber vê em dibêjin de dengdar. Di serê hevokan de jêya mezin, mînak, jîna keça kurd e. Di cihên din de jêya piçûk. Di jiyanê de mînakek ji bo ji ew keça delal, jîna. Jîna ji gundî diçe dibistanê. Di vê hevokê de du ji hene, jêya mezin, jêya piçûk. Jîna ji gundî diçe dibistanê. Mînakeke din bo herfa ji, jin. Jin maneya jiyanê ye. Di vê hevokê de jî du ji hene, jêya mezin, jêya piçûk. Jin maneya jiyanê ye. Hevalno mînakeke din ji bo ji jîr. Zarokên Kurd gelekî jîr in. Elbet ku jîr in. Ji heye. Di vê hevokê de jî ji heye. Jîr ji heye. Hevalno niha em ê çend mînakan ji bo herfa ji bi hev re bixwînin. Piştî ku min got hûn jî piştî min temrîn bikin. Hin mînakên din bo herfa ji. Jûjî, jûjî anku jewjî jî dibe. Jor, jêr, bajar, jan, jiyan, hevalno. Van hemiya ji heye hûn dibînin ku min ji bi rengê sor ji bo we nîşan kiriye ku hûn baştir bibînin bizanin. Hevalno, xalek anku nukteyek sebaret bi herfa ji jî heye divê ez ji bo we bibêjim. Ew çi ye? Tu carî dengê ci nade. Mînak, jan, Can ya binî can e. Hevalno, ev jan e, ji heye, lê ya din can e. Me hêj ci nexwendiye em ê bixwînin, lê min xwest ku ez bêjim wekî îngilîsî nîne ku ew herfe dengê ci jî bide. Tenê dengê ji dide. Tenê ji. Hevalno, niha em dibêjin herfa î. Hevalno, î jî herfeke dengdêr e ku dişê li hemû cihên peyvê bihêt. Yanî çi serê peyvê be, çi nava peyvê be, çi axir an ku dawiya peyvê be herfa î dihête bikaranîn. Hevalno, herfa î binêrin, her du awayê wê jî dişibin hev. Her duk ji rengê hev didin. Yanî îya mezin an ku girdek, îya piçûk an ku hûrdek. Her du jî wekî hev in. Tenê yek libekê dirêjtir e. Lê awayê wan, şiklê wan wekî hev e. Mînak, Îran, jîr hûn dibînin ku herduk jî wekî hev in di her du peyvan de jî. Mînakek ji bo herfa î bîr, bîr yanî fikr. Ji bîra min çûbû ku werim. Bîrê î heye, bîr. Îsot, îsot anko bîber î heye di serê wê de. Îsot. Tama îsotê gelekî tîj e. Di vê hevokê de di î hene ku min bi rengê sor ji bo we nîşan dane. Îsot, tîj. Her duka jî î heye. Hevalno baş şiklê herfa î bibînin lê binêrin bila di bîra we de bimîne. Şîr hevalno mînakeke ji bo î şîr e. Şîr bi rengê spî ye. Di vê hevokê de jî di î hene. Hevalno niha em ê çend mînakê din ji bo herfa î bi hev re bixwînin. Hin mînakên din bo herfa î. Îro, derî, serî, mîr, îman, îsbat, înkar, îslam, hevalno van hemiya jî di serê xwe de î hene. Rast e carinan dibe ku em bibêjin îslam lê em di nivîsandinê de îslam binivîsînin û îslam bixwînin baştir e. Hevalno, xalek jî sebaret bi î heye. Ewa çi car dengê y nade. Me hêj y nexandiye lê bizanin ku ew î ye dengê y nade. Wekî yar bi vî awayî durist e ne ku bi vî awayî. Ewa tenê dengê î dide. Hevalno, niha em digihîjin herfa i. I, ew herf gelekî muhim e ji ber ku herfek e ku kurt e û gelek kes divê ku vê seh nekin lê ev e ji bo kurdiyê bo kurmanciyê girîng e û divê bihête nivîsandin. I herfeke dengdêra kurt e ku tenê di nava peyvê de dihêt yanî di serê peyvê de di dawiya peyvê de nayêt tenê di nîveka peyvê de dihêt. Wekî mînak bir, dike di vir de hûn dibînin ku e heye di her dukan de lê peyva inkar şaş e ji ber ku i di serê peyvê de nayê baştir e ku em bibêjin înkar bila î be bila i di serê peyvê de neyê. Mînak bo herfa i bi vir bi vir ji bi vir ji gundiyan re gelek bi kar dihêt. Di vê hevokê de çend herfê i hene hevalno? Bi vir di i hene, ji i heye, bi i heye, dihêt i heye. Bi vir ji gundiyan re gelek bi kar dihêt. Hevalno, peyveke din ku herfa i heye, peyva diz e. Ji dizan re sizayeke giran divê. Ji i heye, diz, siza, giran, divê. Ji dizan re sizayeke giran divê. Herfa i çend caran bi kar hatiye. Zinar, zinar jî e heye. Zi, nar. Mala me li zozan e, hewşa me zinar e. Hevalno, eger hûn dixwazin bizanin di navbera zi û ni de herfa e heye ya ne, divê hûn bi kîte bikin, bexş bikin. Yanî zi, nar dibe du bexş. Her bexşê jî, her kîteyê jî divê hetmen dengdêrek hebe, sidadarek hebe. Bes sidadar anku dengdêra e li vir heye. Hevalno, têbîniyek li ser herfa i jî heye, me got ku herfa i ti carî di serê peyvan de nahêt, lewra herfa i ya mezin qet bi kar nayêt. Hûn dibînin ku herfa i jî du awayê wê hene, i ya mezin, i ya piçûk, i ya girdek, i ya hûrdek. Lê i ya girdek ti carî di nivîsandinê de bi kar nayê, ji ber ku di serê peyvan de i nayê. Û her tim em vê ê bi kar tînin yanî êya piçûk, êya hûrdek. Hin caran jî em î dibêjin lê e dinivîsînin. Wekî mînak jiyan, di jiyanê de em dibêjin î, jiyan lê em e dinivîsînin. Viyan, di viyanê de ji wisa ye. Di hin peyvan de ew tişt ew îstisna çêdibe ku ez ê paşê ji bo we şirove bikim. Hevalno, niha ku me her çar herfê vê dersê bi hev re xwendin û şirove kirin, em ê car din vegerin dersê û dersa êkê Azad û Jîna bi hev re bixwînin. Bes hûn jî bi min re bixwînin. Dersa êkê Azad û Jîna. Îro roja destpêkê ya dibistanê ye. Hevalno, ew herfên ku me di vê dersê de xwendinî, min bo ve bi rengê sor û şîn nîşan kirine ku hûn baştir bibînin. Îro î heye, roja hem ji heye hem a heye. Ya, a heye, dibistanê, di e hene û a ek heye, di, bi, stanê. Îro roja destpêkê ya dibistanê ye. Jîna û Azad diçin bo dibistanê. Jîna gelekî ji dibistanê hez dike. Ew ji gundî diçe bi dibistanê. Azad ji bajarî ye. Ew jî jîr e û ji dibistanê hez dike. Jiyana gundî ji ya bajarî dijwartir e. Jinên gundî ji yên bajarî pirtir janê dibînin. J A I E Hevalno, niha di vê dersa me de xalek nokteyeke din jî heye em ê bi hev re bixwînin û bizanin. Ew jî çi ye? Derbara daçeka ji de ye. Cardin em vegerin dersê, hûn dibînin ku daçeka ji gelek bi kar hatiye. Li vir birênin, Jîna gelekî ji dibistanê hez dike. Ew ji gundî diçe. Azad ji bajarî ye. Ew ji çi ye û çira ewqas bi kar dihêt ez ê niha ji bo we bibêjim. Heval û daçeka ji bi du maneya û du mebestan bi kar dê. Yek ji bo hezkirinê ye. Hezkirin çi ye? Fiilek e, lêkerek e. Dema em ji tiştekî hez bikin, em daçeka ji bi kar dihînin. Wekî mînak, Azad ji dibistanê hez dike. Jîna jî ji dibistanê hez dike. Xwendevan ji dersê hez dikin. Em ji hevalan hez dikin. Azad ji Armînê hez dike. Du, xelkê cihekî bûn. Yanî eger tu ji cihekî hatibî, tu xelkê cihekî bî, wekî mînak tu xelkê Urmiyê bî, tu biçî cihekî tu bêjî ez ji Urmiyê me. Azad ji gundî ye. Jîna ji bajarî ye. Ew ji Selmasê ye. Av ji erdî ye. Hevalê min ji Amedê ye. Hevalno, xaleke din jî sebaret bi ji heye. Eger ew ji pêşiya peyvekê ve ye, pêşiya peyvekê were, ew peyv diguhere yanî ewez dibe. Wekî mînak, ji gundî, ji ber ku pêşiya gund e ji hatiye bûye gundî, ji bajarî, tu nikarî bêjî ez ji gund im. Divê tu bêjî ez ji gundî me. Çira? Dema ji bê gund î digire. Ji bajarî, ji dibistanê, ji Selmasê. Hevalno, çira hindek pey î digirin hindek ê? Paşê em ê evê bi hev re behs bikin. Ji hin caran digel hin daçekên din jî terkîb dibe. Wekî çi? Wekî bo, dibe ji bo, ji bo min. Ji ber çi? Ji ber vê. Ji Armînî re wekî mînak. Ji vî ve û digel hin tiştê din jî ji terkîb dibe. Hevalno dersa me ya îro bi dawî hat, hêvîdar im ku hûn mandî nebûbin û we karîbe faydeyekê ji vê dersê bistînin. Her bijîn û berdewam bin.